Ne tenê cil û bergê Kurdî, em nabînin ki kesî Kurdî naaxive li vir. Yanî ez pir xemgîn dibim dibînim ne pîr û kal û zarokan tev Tirkî diaxivin. Arîn Xatemî ji Bokana Rojhilat e. Ew taybet ji bo beşdarbûna Newrozê ji Almanyayê hatiye Amedê û bi cil û bergên Kurdî wek rengek ji hemû rengan bedewtir li kolanên bajar diteyîse. Cilûbergê min cilûbergê Kurdî ye. Bi ev dibêjin kiras, ev jî suxme ye, ev jî kemer kemer e. Em ji soraniyê dibêjin pişton. Ev cilên merîvan e. Çarokê style ji bo min çêkiriye. Wilo her sal dim Newroza Amedê. Ez kiçê Rojhelatî van ji xort û keçên Bakurê dikem ku cilên Kurdî ji ber xwe bikin, resenayetiya xwe her tem hifz bikin. Em bi eslê xwe zindî ne. Em bi eslê xwe jîn dibîn. Rojhelatê pir mirovan cilê xwe û resenayetiya xwe dest bernedane û cilê xwe ragirtine û ji ber xwe dikin. Ne tenê bo boneyan taybet e. Yanî dema tu çî bajarê gelek gelek caran dibînî mirovan cilê Kurdî ji ber xwe dikin. Di vê roja cilûbergên Kurdî de ji bilî Arînê li sûk û bazarên bajêr kesên ku cilên Kurdî li ber kiribin ji hejmara tilîkên du destan ne zêdetir in. Ne li bejna ciwan û mêran şal û şapik, ne jî li bejna keçik û jinan kiras û fistan hene. Rengê jiyana rojane ya bajêr bes ji cilên modern pêk tê. Cilûbergê kurdî ji bo hebûnê kurda ye. Mirov bi cilûbergê xwe heye, bi zimanê xwe heye. Ê dema ku em cilê û cilûbergê xwe li xwe nekin û zimanê xwe nabin demek em tune ne. Em wê dahê demê xwe înkar dikine. Mesele ev. Wela ji genca re ez dibêjim bira cil û bergê kurdî li xwe kin. Bira cil û bergê xwe li xwe kin. Wellahî cil û bergê xwe ku li xwe kin, hê fêrî cil û bergê xwe bin daha cil û bergê dî li xwe nakin. Meriv hem rehet e, hem meriv pê nahêşê û hem meriv dilgeş dibe. Wela gêj li xwe nakim. Ez yekcar diherim gund jî ez bêjim la vê kultera miriya wenda nekin ê kam şer bikin. Kultera kar û bavayî, kultera kar û bava ez wenda nakim. Çê hema çermê bî birî ev e. Giyim ev e û hey ev e. Kiras û fistan, şal û şapik, şalvar û yelek tenê di heştê Adarê Roja Jinên Kedkar de, di ahengên Newrozê de û di dawet û şahiyan de bi bîra welatiyan dikeve. Kurdtira berê were danîn pir rindir yanê. Û ya gere na miletê de yanî miş wê kurdtira berê a kurmanca ew bû yanî. Îro ka kurmanc tu çi nas dike bikin tu dibê qay yanê me re nizanî ki kî ye yanî îro. Degişik her kes dimêze ke paçelî pantor û waw yanê. Ez ji xwe dawet mewetan de di Newroz Mewrozan de ew dikin li xwe dikin. Lê belê di gündelik heyata li xwe nakin. Meriv li xwe ke baş e yanî meriv kultura xwe yaşamiş be tişkî pir xweş e. Li Amedê tevî ku liberkirina cilên kurdî di jiyana rojane de nîne jî bi dehan atolyeyên çêkirina wan cilên kevneşop hene ku ji bo rojên taybet Ji jin û mêran re wan cilan berhem tînin û hinardeyê welatan dikin. Abdulselam Akincî Rûdaw, Amed.